Brastik komara Türkî çaxı gohatra naha avakırna ve haya îro li hemû gelan li çanda wan li hunera wan li zimanê wan politikayê bişaftinê meşandî hûn jî dibînin em jî dibînin ev deh salê dawî de ev bişaftin zêde zêde devam dike destpêk jî qedexekirina kurdiye qedexekirina çanda kurdiye qedexekirina hunera kurdiye Serok Komar jî dibêje li Tirkiye gund Avrupa dijîn dibêje zimanê xwe xwedî derkevin. Lê li vî welatî Kurd ya jî yekol zimanê dî jî xeber didin, çaxê dibe em zimanê xwe diparêzin, em dixwazin zimanê xwe perwerdeyê bibînin, dibe na hûn dixwazin Tirkî tevlî hev bikin, hûn dixwazin Tirkî bela bikin. Lê em jî dizanin ku zimanê me hebûna me ye, zimanê me rûmeta me ye, ji ber vê yekê jî em mîna eğitim senê li her cihê, li her qadê em dibêjin perwerdehî mafekî jiyanî ye, gerek vî mafî jî em kar bînin. Eğitim sen avakirina xwe heya niha zimanê zikmakî dibe bira perwerdehê, zimanê perwerdehî bi em wêna diparêzin. Lê di qanûnê de ev ne mümkün e, tenê derzê hilbijartîn didin li penca destpêk dike. Lê hûn jî dizanin mamosteyê Kurdî têr tunene, dibên polê me tunene, nêzî 5000 kes derza dihilbijêre, lê belkî 200-300 kes ancak van derza dibîne. Li zanîngehê jî beşin vekirin, li wir jî ego wan beşa diqedînin atomêwa çênabin. Ji ber vê yekê jî ev jî xapandineke li diçin ber Avrupa'ya da gotine xoda dibe zamanı zikmaki derze helbijarti heye kes na helbijeri jiberve ekeji be her şekli duhazın geleme jibi xapinin o zamanı me çanda me hunera me jortirak yani brasti ana jher hele ve em duhazın malbat seri de mali xoda dayi keme bave me bi xuş keme bre me gup zamanı xoda zanibin biştağlin bira zarukê xwe re xuşkê xwe re birayê xwe re hevserê xwe re zimanê xwe ve biştağlin. Eger ku em vî zimanê em li mala xwe jibîra bikin di sûka de di bazara de di derve de ji xwe em nikarin xeber bidin. Li ana diçin dibistanê gîtin nikarî bi kurdî xeber bide. Derzeke hilbijartî be têrî te nake. Ana dibe li govenda tu nikarî stranê xwe bibêjî. Le bazar le bajare ki Ahmed mesela zamanı Kurdî ne zamanı mecyane ye. Avji kemasiye ki gel ki mezene ji boyma te var. Yani ana le bajare me buçuk nav çeyme buçuk disa zamanı jiyani Kurdî ye le bajare mezin avji orta drabe avji jmere mina keke gerek em zede tir xodi le derkevin. Jiber vo ki hamme komeleme saziyeme zaman gerek hodi derkevin jboy ve ekeji behevdure van xabata bimeşini.